Awaz Casim di jiyê gencatiya xwe de hevjînê wê wexer kiriye. Xwediya xwe çar zaroyan e. Dest bi çêkirina hemî cûrên xwarinê kiriye di mala xwe de da ku zaroyên xwe pê bi xwedî biketin. Min çar zarokê tayn. Min got ez ê karekî kem da cihê bavê we jî bo bigirim û hem deyk jî ez erkê xwe yanî cêbecê dikem. Û min hizrê dixwe kirin ka ez ê çi kar şêm bikem yanî min xwe di vî karî de dît ez karê çêkirina xwarinê. Zaroyên awazê bi çavek mezin temaşayî dayika xwe dikin ya ku çi boşayî nehêlayn di jiyana wan de. Em şanasteyê bi dayika xwe dibin ku piştî şîna bavê min dest vî karî kirî û em texsîrê li gel nakin ku em xwendina xwe jî bi rêve dibin û parî şûlê wê jî dikin. Piraniya hawlatiyên daxwaza xwarinê dikin fermanber in. Heza wan li ser xwarinên kurdewarî ye. Ew xwarinê min wî teleb kir ser te. Ji heq memnûn rehma gelek memnûn diştav. Rastî ke karekî gelekî xweş e û paqij e. Ev muwezif gelekî yanî tiştekî baş e û ya baş e. Mirov nagihe li mal çêdiket ya muwezif rastiya me dête lê lengeha gelek spasiya dikem memnûn şa razî bin. Bi sosyal medyayê daxwaza xwarinê ji awazê tê kirin. Mezina gotiye, Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Awazê peyrewa vê gotinê di jiyana xwe de kiriye. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.